Niha jî ez ê berê xwe bidim bajarê Hesekê li cem nûçegihanê me Dara Ebdo. De baş Dara, Dara em dixwazin tu bêhtir ji me re behs bikî îro karwanên nû derbasî Hesekê yan jî bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê bûn yan na, liv û tevgera leşkerî îro çawa bû? Belê, spas Şêxo. Spas bikeş. Ji xwe yanî bêhtirîn vê demê liv û tevgera hêzên Rûsî heye. Ji xwe yanî ev heye 5 roj şer hatî rawestandin li navbera Qesedê û grûpên çekdar yên ser Tirkiyê ve. Ji ber yanî wek hewldanek Rûsyê heye ku yanî agirbestek çêbibe. Îca yanî çûnû hatina Rûsa bêhtirîn çi rengî ye? Yanî di navbera Tiltemirê û Zirganê de ye. Her wiha ji metarê Qamişlo jî heta Amûdê û Dirbîsiyê piştre heta bigihê Zirganê. Ji xwe yanî rojane ev çûnû hatina Rûsa heye. Her wiha ev çûnû hatina wan jî agirbest hatiye rawestan. Tişta balkêş Şêxo edî Rûs demekê alê xwe rahiştbûnê ji jêriya Sirganê û Tiltemirê. Doh ji niv re alê xwe Rûsya danîn navbera serxeta Zirganê û Tiltemirê jî. Yanî hejmarek nuqteyên leşkerî li wê derê alê xwe danî. Her wiha dikarim bêjim ji xwe hewldana Rûsyayê heye ji xwe nuqta leşkerî li Tilcima, li gundê Tilcima çêkir. Ew jî gundekî Aşûriyayê bi ser Tiltemirê ve ye, dikeve navbera Serêkanî û Tiltemir û ji xwe hewldana wê yê anha wê nuqtak leşkerî çêke li Zirganê bi xwe. Yanî tiştê ku li ber destê me heye ku li ser girê Zirganê çêke ya wê li navenda îstixbarata berê bû wê li wir bike nuqta xwe yê leşkerî. Yanî dibînim li gor ev liva rûta li vê derê yanî wek hewldanek heye ku şer bê rawestandin li vê deverê Baş e, Dara behsa avakirina bingeheke leşkerî hevbeş navbera Tirkiye û Rûsyê de li derdora Hesekê tê kirin. Amadekarî jê re çi ne? Yanî evaya ez bawer nakim tişkî wisa çêbibe ji ber Hesekê dûrî dûrî yanî armancên Tirkiyê ye. Heye ku nuqtek leşkerî çêbibe belkî nêzîkî Serêkaniyê be, derdorî Serêkaniyê be, derdorî Tiltemirê lê li Hesekê ez bawer nakim tu nuqtê wan ê leşkerî çêbibe Şêxo. Baş e. Dara yanî li gor agahiyên ber destê me ketine Tirkiyê hêzeke zêde şandiye ser sînorê Serêkaniyê. Li gorî agahiyên ber destê we ew liv û tevger yan jî bihêzkirina hebûna xwe li derdora wê ji bo çi ye? Yanî tişta li ber destê me Tirkiye dixwaze wek yanî hebûna xwe li Serêkaniyê yanî bike berdewam bike. Her wiha wê yanî yanî wê tiştî nuh jî daxe li Serêkaniyê bi taybet ji xwe axaftin hebû ku wê nasnameyên Nuh daxê ew nasnamayana ew xwe Tirkî ne. Yanî belkî ev bêhtirîn ku ewlehiya xwe li ser serê kaniyê bêhtir bike ne ne mana xwe ku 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 şer bike Şêxo. Baş e. Dara dawîn pirsiyar te behsa agirbestê kir, te got ev e 5 roj in şer hatiye rawestandin. Kesên ku derbeder bûbûn ji wan herêman Careke din hewl didin vegerin ser mal û milkên xwe. Yanî ê vê dema dawî derbider bûn bêhtirîn ji gundê Umkêf li gundekî Aşûriyayî bêhtirîn ji wir derbider bûne ew tenê hejmarek ji wan vegeriyane her wiha hinek ji derdorî gundewarê Zirganê ew jî derbider bûn. Vê vê demê. Hêjmarekî ji wan vegeriyan. Yanî wekî din ê ku berê derbider bûne û dibistanê Hesekê de ne û kampa Weşokanî de ne, bi rastî hîna li cihê xwe ne û venegeriyane Şêxo. Belê. Dara Ebdo nûçegihanê me ji Hesekê gelek spas ji bo beşdarbûna te û agahiyên te.